Li herêma Efrînê roja Yekşema borî hevdehî meha Cotmehê hêzên îstixbaratên Tirkiyê bi ser cihê du mamosteyên ji gundê Birîmce yê girêdayî bajarokê Mabeta girtin. Li gor malpera Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan hêzên îstixbaratên Tirkiyê du mamosteyên gundê Birîmce girtin û ji bo cihekî nediyar birin bê ku ta niha sedemên girtina wan xuya bibe. Tê zanîn ku komên çekdar ên bi ser Tirkiyê ve welatiyên Efrînê digirin ta ku bac û perayên ji wan bistînin. Di vê derbarê de berî hefteyekê komên çekdar ên bi ser Tirkiyê ve 10 welatiyên Kurd ji heman gundî bi tohmeta danûstandin bi rêveberiya Xweser a berê re hatibûn girtin û piştî wergirtina 2000 lîreyên Tirkî ji her yekî ew azad kirin. Ji aliyekî din de malpera Afrinpost belav kir ku hêzên dagirkeriya Tirkiyê di hefteyê vê mehê de pênc welatiyên Kurd ku di dezgeha Sedda Meydankê de kar dikirin bi tohmeta karkirinê bi rêveberiya Xweser a berê re girtin. Her wiha jê derûborî navên wan pênc kesan ragihand, ew jî ev in, Yekbûn Elî, Reşîd Dodix, Îmed Cuma, Azad û Derwîş. Çar ji wan hatin azadkirin. Lê welatiyê bi navê Yekbûn ê 42 salî ji gundê Kefercenê yê girêdayî navçeya Şeran ta niha girtiye. Di heman babetê de li bajarê Efrînê jî hêzên îstixbaratên Tirkiyê welatiyê bi navê Reşîd Hema kurê Hesen ji gundê Komreşê yê girêdayî navçeya Reco girtin. Tê zanîn Reşîd di dema girtinê de li erkekî fermî yê dezgeha avê li Efrînê de bû û ta niha ti zanyarî li ser wî nehatine zanîn. Li aliyekî din li herêma Şehbayê roja Yekşema borî çar zarokên aware yên Efrînê li gundê Tilsûsin li encama teqîna mayînekê birîndar bûn. Tê zanîn ku ew zarokên birîndar Diyar Mihemed Ebdo, Seed Mihemed Tarî, Nebo Erebo û Îşaq Îbrahîm Tarî ne. Birînên hin ji wan giran in û ew ji bo wergirtina çareseriyê bo nexweşxaneya Efrîn hatin veguhestin. Li Koşka Neteweyên Yekbûyî li Cinêva Swîsrayê di çarçoveya rûniştina yekem a pêngava şeşem a danûstandinên Komîta Destûrî ya Sûrî, şandeyên hikûmeta Sûriyê digel rikberiya Sûrî û civata sivîl hevdîtin pêk anîn. Danûstandin di derbarê dariştina destûra nû ji bo welêt bi navberkariya şanderê taybet ji bo Sûriye Gêr Bêdirsan birêve diçin. Her wiha tê çaverêkirin ku ev danûstandin ta roja înê berdewam be. Lewra plan heye ji bo dariştina destûrê kesên beşdar bingehên destûrî guftûgo bikin. Tê zanîn Komîta Destûrî ya Sûriyê di sala 2019 de hate damezrandin. Her wiha Komîta Destûrê ji 150 kes ji hikûmeta Sûriyê û rikberiya wê û 50 kes ji civata sivîl ji her du aliyan hatibûn pêşniyarîkirin pêk tê. Ji aliyê xwe ve Komîta Destûrî jî komîteyeke biçûktir ji 45 kes ji her sê pêkhateyên Komîta Destûrî pêk anîn. Li aliyekî din, çavdêrên siyasî pêşbînî dikin ku ev danûstandinên Komîta Destûra Sûriyê û pêngavên wê yek ji destpêşxeriyên lawaz ên Netewên Yekbûyî ye, bêyî ti encamên daxwazkirî berhem bide. Ev danûstandin dibe derfet û şans ji bo vecîna rejîma Sûriyê ya ku bêtirî 50 sal e li ser desthilatdariya Sûriyê ye. Li paravên Garabollê bakurê rojavayê Lîbyayê 80 koçberên neyasayî ji aliyê tîmên rizgarkirina deryayî yên Lîbî hatin rizgarkirin. Rêxistineke mirovî ragihand ku 80 kesên koçber li paravên Lîbyayê di belemekê de bûn û rûbirûyê metirsiya mirinê bibûn hatin rizgarkirin. Bo vê mebestê tîmên rizgarkirina deryayî yên Lîbyayê nêzîk cihê bûyerê bûn û bi rêya wan du operasyonên li dijî koçberên neyasayî li peravên Lîbyayê hatin kirin. Berê, projeya mirovî Alarm Phone ya rêxistina nehikûmî Watch the Med bangeke tengasiyê da belavkirin, ji ber ku ew bi koçberan re di nav têkiliyê de bû û desthilatdarên pêwendîdar agahdar kirin û banga operasyona rizgarkirina bilez kir. Hêjayê gotinê ye ku projeya Alarm Phoneê di cotmeha 2014 de ji aliyê toreke çalakvan û nûnerên civaka sivîl li Ewropa û Bakurê Afrîkiyayê hate damezrandin û ew karê rizgarkirinê nakin. Lê koçber dikarin di rêka jimareke telefûnê yê bêberamber pêwendiyê bi wan re bikin. Ew jî ji bo karên rizgarkirinê daxwazê ji desthilatdarên pêwendîdar dikin. Tê zanîn di mehên çûyî de li peravên deryaya navîn li Lîbyayê gelek bûyerên bin avbûna belemên koçberên neyasayî rûdane. Li gorî serhejmarên rêxistina koçê ya navneteweyî ji serê vê salê û vir de 474 kes dema ku dixwastin bi rêya Deryaya Spî xwe bigihînin Ewropayê mirin û 689 kes jî winda ne. Bi tevahî 80,588 kes karîn xwe bigihînin peravên Ewropî. Sergî Lavrov Serokwezîrê Rûsyayê ragihand ku Rûsya dê karên şandeya xwe ya di NATO de ji mijdara bê de bide rawestandin. Lavrov di konferanseke rojnamevanî de piştî danûstandinên bi hevtaya xwe ya Gînî re got, NATO girîngiyê nade ti curên diyalogên wek hev û her wiha girîngiyê nade ti curên karê hevbeş. Lavrov berdewam got, Di vê rewşê de em pir hewcedariyê nabînin ku em berdewam bikin da ku di pêşerojê de guhertinek çêbibe, ji ber ku NATO ji xwe ragihandiye ku ne mumkîn e guhertinên wiha çêbibin. Lavrov her wiha xuya kir, Di bersiva NATO de em karê nûnerê xwe yê herdemî di NATO de her wiha nûnerê sereke yê leşkerê jî radiwestînin. Hêjayî gotinê ye ku NATO di şeşê cotmehê de daxuyan da ku ew ê nûnertiya 8 dîplomatkarên Rûsî betal bike û wan di dawiya vê mehê de ji Brukselê derxe.